Beşeke mezin ji hunermendên Kurd yên bi nav û deng nexasim li Rojavayê Kurdistanê piraniya stranên xwe ji helbestên Ferhadê Eçmo werdigirin. Lê îro Ferhadê Eçmo ku çadawî kir û hate bin axkirin û gelek dilxemgînî li du xwe hişt. Ferhadê Eçmo ne mal Eçmoyî tenêyî. Ferhadê Eçmo ê milletê xwe yê, xuya yê milletê Kurd çêbû yî ji gul û derd û xemar e. Û Ferhad tim û tim dixwest gul û derd û xemê milletê xwe deriya helbestê re bigîne her kesî. Û bi rastî milletê me teqsîr nekir, dosa teqsîr nekir û bez jiyana yê vê dawiyê gelkî zor bû, gelkî zehmetî dît. Dirêw resmên bin axkirinê de gelek gotin li ser gora Ferhadê Eçmo hatin xwendin û li gorî Serokê Yekîtiya Nivîskaran. Eçmo di rojên reş û tarî de gelekî nêzîkî gelê xwe bû û hestên wî diyar bûn ku ew helbestvanekî ji bo gelê xwe ye. Stran helbesta kurdî îro sêwî ye li xwediyê xwe dipirse Qamişlo vala ye bi rastî Ferhadê denîne em hemû xemgîn in em bihêvîne ku Ferhad newê ji bîr kirin û Ferhad nayê ji bîr kirin ji ber helbesta wî helwesta wî ya netewî kurdî wê di dil û hişmendiya her kesê kurd de bimîne min dest bi stranê kir diriya helbestî wî re Hevaltiya me ji salên heştiyê de bû. Destpêka notî. Ji ber yekem helbest, ji helbestî wîna Nemer Mihemed Şex xwe bi awaz kiribû. Ew jî bû wek moralê wîna pê bilin bû gote barkî giran da ser milê min vavê felek. Tê bi hêlekez bêhtir ca berdewamî ku nivîsandina helbesta stranî de. Piştî mehên dirêjî nexweşiyê û çûn û hatina di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de helbestvanê Kurd Ferhadê Eçmo bi nexweşiya seretanê jiyana xwe li bajarê Qamişlo jê dest da. Ferhadê Eçmo xwedî berhem bû. Mînakaniyekê bû tim diza Ferhad nedisekinî her û her dinvîsand. Ew jî cihê taybetmendiyekê yê ku helbestvanek bikaribe wiha tim helbestên nû tim li gorî her bûyereke di civaka milletê xwe de li ser wê bûyerê binivîsîne. Ferhadê Eçmo tenê xwedî temenekî 57 salî bû. Lê ji ber tundbûn û dijwarbûna nexweşiyê û kêmxizmetiyê Ferhad koçadawî kir û li gel hejmareke mezin ji helbestvan siyasetmedar rewşenbîr û xelkên Rojavayê Kurdistanê hate binaxkirin.